Bi destpêkirina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re jinan dest bi xwebirêxistinên kir. Di nava hemû waran de xwe bi pêş xistin û karîbûn bi rola xwe re bin. Di warê çapemeniyê de jî jinan nikarîbûn bibin rojnamevan û zihniyeta civakê biguherînin. Rojnamevanên jin li Rojava dibêjin wan her dem ji bo derxistina rastiyê têkoşîn kirine û dê têkoşîna xwe bidomînin. Derbarê şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku bi şoreşa jin tê nasîn, 14 sal li pê xwe dihêle û nozdehê tîrmeyê ku çirûska wê li Kobanê dest pê kir û belavê giştî Rojava û Bakurşlatê Sûriyê bû û tovên wê her çûn. Şoreşa Rojava re jinan gotin ragihandin ne tenê amûrekî ragihandina nûçan e. Jinan gotin. Amûrekî guhartina civakê ye, perwerdekirina civakê ye, amûrekî bilindkirina têkoşînê ye, amûrekî vîn û berxwedaniya jinan derxistina pêş e. Jinan êdî awayekî rehet dikarin nêrînên xwe, hestên xwe, êşên xwe, kêfxweşiyên xwe, şidetên heyî, destdirêjî, kuştin û her wekî dîtir van di ragihandinê de nîqaş bikin, çareserî jê re peyda bikin. Jina rojnamevan ev sînor û qeydana şikand û bi pênûs, bi kamîre li ser ekranan derket û xwedî roleke û sekneke ku bibe layîqî vê şoreşê derket. Ya din jî erkê ku da ser milê xwe derxistina rastiyê, guhertina hişmendiya ku bi hezarê salan li ser jinan hatiye ferzkirin ku di şexsê jinan de dixwazin civakê jî bidin kolekirin. Ji bo wê jî erkê herî sereke da ser milê xwe guhertina hişmendiyê bû, hem jî perwerdekirina civakê bû û hem jî êrîşên ku li ser jinan tê kirin, zextê ku li ser jinan di hemû aliyan de tê kirin xweste derxîne ji raya giştî re. Va yek jê namayeke ku dixwazin rêya wê re bêjin, em naxwazin jinê di rêveberina Sûrî de destûra Sûrî de qebûl bikin. Em jî wek jin em careke din teqez dikin ku em ti carî dev şoreşa xwe bernadin. Şoreşa Rojava bi şoreşa jinê tê naskirin. Em xwediyê vê mêrasê ne, em xwediya vê xetê ne, em ti carî dev vê rê bernadin. Berxwedana me, tekoşîna me hîn berdewam e. Wê hîn jî berdewam bimîne û em soza wê jî.